Belê temaşevan hêja niha mê biçin Qamişlo li cem endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Nafe Ebdela. Mamoste Nafe dema te baş bi. Dem baş çawa. Mamoste Nafe tu bi xwe jî li Qamişlo dimîne rewşa dawî ya Qamişlo çi ye? Rewşa birîndaran çawa ye? Gelo şehîd hatine veşartin? Zanyariyên dawî li cem te çi ne? Destpêkê em sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Em ji Erdogan dixwazin ku zûtirîn dem birîndarê me bi selametî vegirina malê xwe û nav ehlê xwe û kesûkarê xwe. Bi rastî rewşa dawî Qamişlo îro reş girê dabû û gelek bajar û bajarokê Kurdistana Sûriya îro reş girê dabûn ji bo wê bûyera diltezên ya ku li Qamişlo qewimî. Bi rastî em çiqasî bêjin Qamişlo êşiha bi vê bûyerê em heqê wê nadinê de. Gelek kesê sivîl jiyana xwe ji dest dan. Heta demekî kurt nûçeyê ku hene nav destê me ji dost û hevalên me dibêjin dor 51 însanî. Teban ev reqema hanê jî belkî ne deqîq bê lê hinek şehîd hê bin enqaza de ne. Yê gelek laşê şehîda di bin dîwara de û di bin seqfê xaniya de yê ku ketin hîn jî li wan digerin û ev 51 belkî reqem heta niha ne reqema dawî bê lê birîndar jî rewşa gelek a jê baş bû vegerihane malê xwe û hinek jê tên misteşfa Rehmê de hene û di misteşfa Wetenî de hinek hene û hinek jê di misteşfa Xebat de ne. PYD nehişt ku hevalê me û kesûkarê me herên wa bibînin bê rewşa wa çi ye. Lê li misteşfa Rehmê û misteşfa Wetenî hîn birîndar hene. Ev misteşfaya tê dî exlebê wa vale bûn xelk çûne malê xwe. Baş e rewşa wa baş e. Belê mamoste Nafe li gorî nerîna te, Ku di vê dema dawî de jî gelek teqîn li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê rû didin. Baş e, sedema van teqînan çi ye li gorî nerîna te? Wellahî sedema esasî ji ber miletê me bi xaka xwe ve girêdayî ye. Ew dixwazin me dûrî xaka me bikin û me ji xaka me dûr bixin. Lê em dibêjin û em dêna tekez dikin û em tekîd dikin ku em ji xaka xwe bernadin heta yekî Kurd li Kurdistana Sûriya heya. Ji ber îrada vî miletî ez hinekî dîrokê vegerêdim, ne bi kîmawî şikestiya û ne bi enfala şikestiya û ne bi hebs û zîndana şikestiya. Îrada vî miletî û top û tengê wan ê xurttir e. Ew çi qasî me bikujin, ew çi qasî me binçav bikin, ew çi qasî me bi topbaran bikin, bil'ekis hêza me xurttir dibe û em bêhtir bi xaka xwe ve têne girêdan û bila nefikirin ew kesê ku li ji derve ne, ne bi xaka xwe re ne. Ew namê ku ji me re hatin ji derve, çi li Kurdistanê bê, çi li Ewropa bê, çi li hemû herêmê, Derdora me bê, ew namê ku ji me re hatin bi rastî hêzek dane me, me bêhtir xaka me ve girê didin. Ew sedemê va bûyerê hanê û va teqînê hanê bes ku me ji Kurdistanê derxin, lê em dibêjin em xaka xwe ve girêdayîna û ew ti carî nikarin me dûrî xaka me bikin. Belê mamoste Nafe beriya demekê li bajarê Qamişlo Şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD û yên rejîma Esed de derket. Di dawî de gihiştin rêkeftinekê. PYD li ser ragihandina xwe ragihand ku ew gihiştine rêkeftinekê bi rejîmê re. Nabe ku çekdarên her du aliyan nêzîkî xalên aliyên din bibe. Baş e û doh jî PYD piştî wê teqînê li ser ragihandina xwe got ku rejîma Esed berpirs e di ber wê teqînê de. Xwendina te ji vê yekê re çi ye? Ekîd e ji ber PYD xwe ji mesûliyê dûr bixe wê têxe mesûliya rejîmê. Teb'an rejîm mesûl e, em nabê na, mesûl mesûliya ewil û tarî rejîm tehemula mesûliyê dike. Bes PYD jî nekêmê rejîmê tehemula mesûliya vê teqînê dike ji ber ew ê xwe kiriye destsaletdar di herêmê Kurdistanê de, Kurdistana Sûriya de berevanî. Jê tê xwestin, bergirî jê tê xwestin, xizmetguzarî jê tê xwestin. Ev tiştê ku îro diqewimê li Kurdistana Sûriya. PYD dixwaze ji îstihqaqata birevê têxê sûra nîzam de teb'an em dîsa dibêjin tekîd dikin eno her du jî li ber de mesûl in bes PYD dixwaze mesûliya xwe jî têxê sûrê nîzam de lê em dibêjin ew jî tehemula mesûliyetê ji ber berevanî ew ê ew ê girtiye xwe. Ew ê xwe kiriye desthilatdar di mentiqê de, ji ber wilo em dibêjin ew jî tehemula mesûliyê dike di vê teqînê de. Baş e mamoste Nafe, çi ji aliyên kurdî tê xwestin, çi tevdemê be jî û çi enekesê be di vê rewşê de? Walla pirs çi? Mamoste Nafe ez ê pirsa xwe dubare bikim. Çi ji aliyên kurdî, çi ji hêzên kurdî tê xwestin, çi ji her du encûmenên kurdî Çi tevdemê be, çi enekesê be, çi ji wan tê xwestin di vê rewşê de? Ta ku teqînên wisa careke din rû nedin. Encûmena tê xwestin yekrêzî ya. Belê. Heger em Kurd yek bin, bawer bin ev tena me de çênabe. Ji ber îro roj ew teferruta PYD'ê di berevaniyê de ewna mecalê didê DAIŞ û mecalê didê hemû hêzê tundrew ku derbasî xaka me bibin va teqîna çêkin. Lê heke yekrêziya me hebî û sibî pêşmerge jî derkevine Kurdistana Sûriya mil bi mil bi yekîtiyên parastinê re wê karibin rewşa me xweştir bibe û ev nakokiyê navbêne her du encûmenan de jî wê bêne rahiştin. Yanî ez dibêjim di ewel û exîr de yekrêzî û yekhelwêstiya miletê Kurd ew e berevaniya herî baş di ber xaka me de. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Nafe Abdullah gelekî spas ji bo şiroveyên te.